تێکۆشینا زمانê dayîkê li cîhana dîjîtal. Nifşên niha nemînayê berê tenê li hundirê malê zimanê dayîkê bikartînin. Di nava tevnên dîjîtal de jî bi zimanê dayîka xwe peyamên xwe didine cîhanê. زمان خط أحمر كردستان خط أحمر بكردي باخذن بكردي عاشق بن كردي بفكرم كردي سترانا بيجن كرد بمر herkes زمانی خونی کردی بشتغله و زمانی کردی رومت عمیه. Ev vîdyoyên ku di odeyeke biçûk de têne kişandin, dighêjin bi milyonên kesan. Bi sedan ciwanên Kurd hene ku vî xebatî dikin. Yek ji wan jî Birahîm Rihê ye. gelek ev navarokê vîdyoha da çêtkin bi zimanê dîtir çêtkirin ê min got bera ez newekubabim ez ê bi zimanê xwe dayîkê biaxivim. Dema min dest pê kir em bêjin gelekî şopîner tune min gelek almînin derî çima ber min zimanê xwe dayîkê ev tişana belav kirin. Bes min zanî bû rojekê ji roja ez ê bandorê li ser kesê qam ji bikim kesê rojava û ez ê bigêm cêgo ez bigêm yanî cêgo di balam de bû. Elhamdülillah îro rojî rûpelam gelekî mezin çima ji ber ez zimanê xwe Kurdî daxivim ne tenê Kurdê me rojaval min darin yê roj helatin yê bakurin yê başûrin ji ber vê yekê jî ez gelekî bi zimanê Kurdî ve ez dixwazim belav bikim û fêrî xelkê fêrî zimanê Kurdî bêtir bikim. Medya dîjîtal alîkariya ciwanan dike, ku girêdana wan bi zimanê dayîkê re bihêztir bike. Îcar, dema ku malbateke sax li ser medya dîjîtal bi Kurdiya xwe ya resen bi nav û deng be, ew daha bandorê li civakê dike. Mînaka wê jî şîno û hesînan e. ji ber ku em dixwazin em zimanê xwe pêşkêş bikin, em dixwazin her kes zimanê me bibîne, em dixwazin yanî dinya û alem zanî bi zimanek heye Kurdiye û şandek heye bi Kurdiye yanî em jî hene yanî ne bes gelek Kurdê me hene بعربي تشتا دبيجن نب كردي نب زماني خو يعني مخابن از فيتشتي gelekî عادزم. Hinek zimanên ku berê tenê li malan de hatine axaftin, niha li ser milyonê ekranên tevnên dîjîtal têne axaftin û belavkirin. Di van salên dawî de bikaranîna telîfonan di destê zarokan de bûye fêrbûnek. Helbet başî û nebaşiyên wê jî hene. Lê neşaşe dema ku zarokek jîr û jêhatî bi zimanê xwe yê resen li ser Instagramê şîret û henekan li zarokan bike. Mîna Evlîna Çavşîn. از کردی داخلم و کشای باوی مردگو چما ایولین عربی نخوینم مگو نه از زمان خونی کردی باخوم مگو از کردم از زمان خونی کردی باخوم بر زمان کردی هبونا میه زمان کردی زمان باو کالی میه و مرو پلکش وصل اینستاگرام چکری و سپرم از کردی تشتغلم و جبو کیف ازارو کاکشابه کردی باخوم. Mîr Celadet Elî Bedirxan berê gotiye, Ezîzê min, yan xwehênî zimanê xwe bike, yan jî dev ji gotina em Kurdin berde, Kurdbûn bê ziman rêzê nade te. Ji ber wê îro roj li ser tevnên dîjîtal bi sedan ciwanên Kurd riya dîmin û axaftinên xwe de parastina nasnameya Kurdî dikin.